Rewaca dîjîtal. Saet şeşan radibin, şebaqê şeşa radibin tên ser îş. Êvarê êvarê jî li çaran paydos dikin. Îş zehf e. Îşê îşata zehf çêdibin. Ma dibînîn beriya du sala tişt li vê derê tune bû. Em dihatin li vê derê çol bû. Ma dibînîn tev bûye tev bûye îşat. Me dîwar lê dikin. Ev jî îşçiyê ber destê me ne. Xaricê çê dikin. Tola ji me re tînin. Ew hinek jî malzema dikişînin ser asasorê. Tola derdixin, çimento derdixin. Xomê trekêta. Yê me îşê me dîwarciya ev e. Belki belki interneti. Köyde babacığım da var. Ya vê derê sigorta çawa ye? Heta dê heba didin nîşan. Ew jî aqrebayê xwe didin nîşan ya da qalibçiya didin nîşan. Hinek îşê wan rîskli ye. Sibê diş cephe montalama siwacî bikevine îwan bidin nîşan. Yê rîska wî qezayê wî diçe kêm bin wana nadin nîşan. Her tiştek lûksî va na. Mesela Ancax geçma malê, beramberê malê de geçma xwe bikin. Yanî tu bêjî îro rabî heftiyê em bêjin du roj em bişixulin geçim zor. Eğer heftiyê du roj em îstirahet dikin geçma me zor e. Heftiyê fûl bişixulî wê çaxê serê me yê piçek rehet dikî. Ara sıra çêdibin. Qatka din jî mesela asansor mesela dîrekê wî şikest. Baş e hevalê me ya xwe dan Berî alî naxwe xwe tê neke qazayê pîs çêdibin. Ew jî ne zaf, ne wekî ew in. Vêga hinek înşaatçî bilinçlî ne, hinek jî ev kin. Ama tabî tedbîr nastînin. Em bêjin malzemeyê înşaatê de werin kullanılmışkirin, bot be, baret be, emniyet kemerî qet yan înşaata de tune. Yanî ew gelek hebûna. Jûrî. Herhalde bize girê de bavê cigî. Me hevalê me dîtine, mesela ketine mirî jî çê, mirine jî, mirin jî me dîtine. Çawa yê dimire ji xwe re diçe yani. Ha îro serê mutahît jî nayişiye. Yani kontrolek wisa tune aliyê sigortayê. Tu şikayet jî bikî ser te va nayê.